Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercûma Riyadussalihîn 168. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em gihabî serê behsekî nû. Çi ye navê behsa me? Dibêje Kitabul Lîbas, kitêba yanî behsa cilwergirtinê, wergirtina cila ka adab û erkan û rêza cilwergirtinê çawa ne û çawa sunnete mû cila wergire. Dibêje babu istihbab thewb al-abyadi vêca ew behsa yanî mezin vêca bin wê behsa mezin de hin behsên biçûk hene vêca behsa ewila ya biçûk li bin behsa mezin de ev e babu istihbab thewb al-abyadi mustehebbûna yanî çêtirbûna wergirtina cilê spî yanî wergirtina cilê spî bêhtir Munasib e, bêhtir munasibê muwafiqê sunneta Pêxembera aleyhî selatu weselam. Ve cewazil ehmerî wel exdarî wel esxerî wel esferî wel es wel eswedî lê belê cilê sor jî û yê kesk jî û yê zer jî û yê reş jî wergirtina wa caiz e. Waya cilê spî wergirtina cilê spî mustehebtir e. Çêtir e, lê belê çi rengê wê çi bibile ew be, çi sor, çi kesk, çi zer û çi reş ferq nake. Ve cewazihî min qutnin ve kettanin ve ve şe'rin ve sufin ve ve geyrîha illel herîre. Lê mesela mumkin e, caiz e cil Pambû be, yanî ji pambû bi hat biçêkirin û ji ketan, ketan hat bi keten ew jî navê yanî nebatkê ye, ji wê hat biçêkirin. We şe'rin ji çi ji hirî, ji mû hat biçêkirin cilik. We sûfin çi mû çi hirî. We xeyrîha ji ve ji xeyrî va tiştê he jî hat biçêkirin, yanî menşea wê çi bi bile ew bi ferq nake, îllel herîre lê belê hervîşim xaric. Ew cilê ji hervîşim hatî çêkirin ji mêrên misilman re ne caiz e. Lê belê wek de bila heskêş pambû be, bilaş ketan be, bilaş mû be, bilaş hiriyê be û bilaş tişti di be, Ferq nake, yanî mumkin e, caiz e mirov vo cilka wergire. Lê belê qedexe ye, heram e wergirtina cilê hervî şimş ji mêrê ji mêrê misilman re, jina misilman re ne ne heram e. Dîsa wey her wextê Îmamê Newewî ji ayetên Quranê dest pê dike. Ayetên Quranê derheqê libas de, derheqê cila de, wergirtinê de neqil dike, cih dide tê. Îmam Newewî em ê wo ayeta bixwînî, piştî hingê dest hedîsên Pêxemberê Xwedê bike aleyhî selatu weselam. Qal Allahu Teala, Rabbul Alemîn Celle Celaluhu lî gotiye, gotiye ya benî Ademe qed enzelna aleykum lîbasen yuwarî yuwarî sewatikum ve rîşa ve lîbasu teqwa zalike xeyr. Ey benî Ademno, ey ewladên Adem, yanî ey mirovna, ey insanna, me ji hewe re rêkiriye, me ji hewe re rêkiriye û me ji hewe re xuliqandiye, cil ew cilên ku ewretê hewe binixumîne, ewretê hewe bisitirîne, yanî ew tişt ew derên ku hewe nevê bixweyî hûn pê hûn bi wa cilka xwe bisitirînî me ew cil ji hewe re xulq kirine. Werîşa, be ji bo çi de xulq kirine cilik dowa ku hûn pê xwe bixemilînî, ji hewe re bibe xemil, ji hewe re bibe zînet, ji hewe re bibe rindîtî û spehîtahî. Lê belê we lîbasû teqwa zalîke xeyr. Lê belê lîbasê teqwayê, yanî teşbîha teqwayê dikib bi lîbaskê va, çimku lîbas çi dike? Mûş tesîratên xaricî, tesîratên bi zerar. Û zerarê bide ma, ma muhafize dike, diparêze, cil, teqwa jî ma ji tesîratê nebaşê xaricî muhafize dike, teqwatiya Xwedê bi vê teşbîha teqwayê, teqwatiya Xwedê dike cilkava, lê belê bije cilê teqwayê û yanî teqwa teqwa ji Rebbil Alemîn mû hesas be. Himberî emr û qedexên Rebbil Alemîn ev ji hemî cila xêrtir e, ev ji hemî cila çêtir e û sûddatir û sûddartir û feydedartir e. Ev ayet xilas, ayetek dî ya Quranê dibêje Wece'ale lekum serabîle teqîkumul herre, Rebbil Alemîn ji hewe re cilik xulq kirine, yanî ew malzemê, ew mesela materyalê Cilkoş hewe re xulq kirine ku ew cilê teqî kumul herr e. Heweş heraretê ji germêhê û eynî welî ji sarmoyê jî biparêze. Heke cilê mo nebîno mû mûnê wey derê wey Erebistanê mû nikorî xwe ji herareta rojê û germha rojê xwe biparêze û sarmoyê jî mû nikorî xwe biparêze. Cilê welî ji hewe re xulq kirine Rebbil Alemîn Welî cil kirine nesîbê hewe, hûn bi we cila xwe diparêzî ji heraretê û ji sermayê. We serabîle teqîkum be'sekum, dîsa cil ji hewe re xulq kirine, weke mese zirh û kumzirha, mertala, ew tişt hewe re xulq kirine, hûn bi wê xwe muhafize dikî ji em bijî şideta yek û dû li herbê de hûn xwe pî muhafize dikî bi wa cila, wa zirh û kumzirha. Ev hemî nîmetên Xwedê ne li ser me, ser mirova, ser însanan. Me ayetê Quranê xwendin, em hatê hedîsên Pêxemberê Xwedê eleyhî selatu weselam, hedîsa 779ê, Ve an Îbnî Ebbasin radiyallahu anhuma, ji Îbnû Ebbas hatiye neqilkirin, Xwedê ji wî û bavê wî razî be. Hem ji Îbn Ebbas hem ji bavê wî Xwedê razî be, dibêje, Enne Resûlellahî sallallahu aleyh weselleme qal, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam hûrî got, Îlbîsû mîn thiyabîkumul beyade fe inneha mîn xeyrî thiyabîkum, Cilên spî wergirin, nav cila de cilên spî tercîh bikin, wergirin, fe inneha mîn xeyrî thiyabîkum, çimku cilê spî Rengê spî li cilka de qençtirê, xêrtirê cilên hewe ne. Lîbasên hewe ne. We keffînû fîha mewtakûm, meyîtên xwe jî, miriyên xwe jî nav kifnên spî de veşinî, bisitirînin, bila kifnên miriyên hewe jî spî bin. Heqîqeten zewrê Pêxemberê Xwedê heta nuhu kifn her wextê spî ne. Rengê kifna spî ye. Kifnê reş meseh neke, kiftê kifnê sor meseh nekirine, kifn her spî ye. Yanî cilê spî wergirin, bila miriyên hewe jî kifnê wa ji spî be. Ev xêrtir e, çêtir e. We kefînû fîha mewtakum. Rewahu Ebû Dawûd we Tirmizî. Ev hedîse he Ebû Dawûd û Tirmizî neqil kiriye. We qale Tirmizî gotiye hedîthun hesenun sehîh. Ev hedîse he hesen e û sehîh e. Yanî ji gura senedîkiya xwe hesen e, ne zeîf e, gura senedîkiya xwe sehîh e, saxlem e û qewî ye. Hedîsa 780 yê. Ve an Semûrete radiyallahu anhu qal, Ji Semûre hate neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Qale Rasûlullahî sallallahu aleyh ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu selam hûlî got, Îlbîsul beyade fe inneha etharu ve etyebu, Cilên spî wergirin. Cilên spî tercîh bikin, fe inneha etharu, ev hem paqijtir e, we etyebu, hem jî spehîtir e. Hem spehîtir e û yanî hem jî tahirtir e. Çawa tahirtir e? Malîme cilên spî leke ser dixweyîne. Leke pêva hebe dixweyîne, zûka mû ferq dike, mû dişûy jê dibe. Em ji vê fêhm dikî ku cila cilê spî hem tahirtir e, paqijtir e û hem jî spehîtir e. We keffînû fîha mewtakum ve miriyên xwe jî, meyîtên xwe jî nav cilên spî de, nav kifnên spî de bikifinînin. Yanî wo kifnê wo bila ji cilkê spî be, bila ji qumaş ew ê copûnê qumaşê spî be. Rewahu Nesaî wel Hakim, ev hedîse he Nesaî û Hakim neqil kirine, we qale hedîthun sehîh, gotine ev hedîse he hedîsik sehîh e. Hedîsa 781ê 781ê Ve anil Beraî radiyallahu anhu. Ji Berayê kurê Azib hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, dibêje, Kane Resûlullahî merbu'en, Pêxemberê Xwedê bejna wî ya mubarek navçe bî, navçe bî, ne gel bilind bî û ne qut jî bî. Pêxemberê Xwedê bejna wî navçe bî, yanî ne bilind û ne ne kurt bî, ne dirêj bî zêde. Weleqed raeytuhu fi hulletin hemrae, Me Pêxemberê Xwedê nav cilik sur de dît, yanî cilik sur wergirtibî, ma raeytu şey'en qettu ehsene minhu, Min ti kes ji wî spehîtir wê rojê ji ti kes Pêxemberê Xwedê spehîtir, rindtir û wenî mubarektir min nedît nedîtine. Cilê cilê sur wergirtibî, cilê sur spehî taze lî hatibî. Em ji fêhm dikî ku wergirtina cilê spî efdaltir bi jî, mustehebtir jî be, lê belê wergirtina cilê sor jî caiz e. Çira Pêxemberê Xwedê cilê sor wergirt? Di qena ummeta wî nebî jî cilê sor qedexe ye, heram e. Di qena zan be caiz e wergirtina cilên sor jî, rengê sor jî. Belê. Muttefequn aleyh. Ev hedîs he Buxarî û Muslîm herdka vey ra neqil kirine. Hedîsa 782. Ve an Ebî Cuheyfete Wehb ibn Ebdillah radiyallahu anhu qal. Ji Wehbê kure Cuheyfe Ebû Cuheyfe Wehbê kure Ebdullah hate neqilkirin dibêje, Re'eytu nebiyye bi Mekkete ve huwe bil Ebtehî fî qubbetin lehu hemrae min min edemin. Min Pêxemberê Xwedê li Mekkehê dît. We huwe bil Ebtehî. Li Ebtehê bî. Ebteh navê mewqi'kê bî, mewqi'kê ye li Mekkehê. Pêxemberê Xwedê li Ebtehê bî, li Mekkehê min dît. Fî qubbetin lehu hemrae. Li bin çadirkê de, bin kûnekê de bî. Kûnik sor, kûnê wî sor bî, rengê kûnê wî sor bî. Min edemîn, ew jî ji çerm hatibî çêkirin, ji çermê sor, rengê çerm sor bî. Welî buyaxa sor wî çermê dane, ew çerm kirine kûn, kirine weke qubekê li Pêxemberê Xwedê li ber sêhka wê çadirê sekinîbî, wî kûnê sekinîbî. Fexerece Bîlalun biwedûîhî, Bîlalê Hebeşî ava destmîja wî anî, misînê destmîja wî anî, femî nadixin we naîlin, veca hina hina ji sehabiya ji wê avê ji ava misînê pêxemberê Xwedê piştî pêxemberê Xwedê destmîj girtî, ew ava destmîja Xwedê destmîja pêxemberê Xwedê xwe dikirana, yanî ew av Ji bo me gotin mubarek e, tiberik e, ew av li xwe dikiran, we naîlin hina jî ji pê destê xwe ji xwe re dibiran av. Fexerece nebiyyu pêxemberê Xwedê derket we aleyhî hulletun hemra û li ser pêxemberê Xwedê hulleyik yanî kirasek, cilik sor li ser pêxemberê Xwedê bî, ser bedena wî bî, keennî anzuru îla beyadî saqeyhî welî me spî spî Spîtahiya, spîbûna em bijî lingê wî didîta ranê wî yanî bin ehnîşkê wî re ji re dibijin saq me spî spîtahiya lingê pêxemberê Xwedê didîta. Fetewedda pêxemberê Xwedê destmîş girt we ezzene Bîlalûn Bîlalê Hebeşî ezan da Û fece'eltu etetebbe'u fahu hahuna we hahuna, min guhê xwe da Bilalê Hebeşî ku çawa bang dide, wextê gota heyye ala selah, heyye ala selah, berê xwe milê rastê va dida, dikir, wextê gota heyye alel felah, heyye alel felah, berê berê xwe dida milê çepê. Yanî min li devê Bilalê Hebeşî dinêriya wextê bang dida ku çawa bang dide, min min nêrî. Yeqûlu yemînen we şîmalen, li milê xwe yê rastê dinêriyo, milê xwe yê çepê dinêriyo û digot heyye alel selah, heyye alel felah. Wextê berê xwe dida milê, wextê digota heyye alel selah, berê xwe vedigerando bol milê rastê va. Wextê gota heyye alel felah, berê xwe difitilando bol milê bol olê çepê va. Heyye alel selah çi ye? Yanî werin nimêjê. Heyye alel felah çi ye? Werin xilasiyê. Hey, hey mirovna, ey mirovna werin xilasiyê, werin nimêjê. Thumma rukizet lehu enezetun, piştî hingê ji pêxemberê Xwedê re em bijî çûkanik daçikilandin, çûkanik serê wî bizmal, serê wî hêsin daçikilandin. Li pêşiya wî feteqeddeme, vêca pêxemberê Xwedê çû pêşiya mirova, fesella. Nimêj kir, Yemurru beyne yedeyhil kelbu wel himaru wela yumne'u. Ber pêxember wî kupalê re, wî çûkanê re, ew çûkanê pêxemberê xwe dir pîşê xwe de daçikilandî weke nîşanekê, yanî heta vê dê hudûdê mêjê ye, şwê dê pî de însan karin, heywan karin bên biçin, midên rê haşa saj jî wê dê re derbas bîna, ker jî li wê dê re derbas bîna û ti kesê men'a wan nakir. Wext pêxemberê xwe di ser mêjê de hudûdê xwe danî, Sinûr sinûrê xwe danî mete kupalê ku dê da serê wî hêsin daçikiland û ber ra piş mesela wî kupalê wî çûkanê ra sa jî derbas bîna ker jî derbas bîna pêxember in men'a wan nate kirin. Muttefequn eleyh. Ev hedîsa he Buxarî û Muslîm her tika neqil kirine cih danê kitêba xwe da. Em hedîsê dijî bixwînî. Hedîsa 783 Ve an Ebî Rimsete Rifa'ete Teymîyî, ji Ebû Rimse Rifa'eyê Teymî hate neqilkirin qale dibêje, Re'eytu Resûlellahî sallallahu aleyh ve selleme, min Pêxemberê Xweda aleyhî selatu selam dît, ve aleyhî thewbanî exderanî, di cilên kesk ser bîn, yanî yên yê ser jî û yê bin da jî, em bijî kiras jî û derpê jî, Kesk, di cilên ke em jî şolwar û an jî gumlek kesk bîn. Yanî di cilên kesk ser bedena Pêxemberê Xwedê bî. Rewahu Ebû Dawud we Tirmizî bi îsnadin sehîhin. Ev hedîsa he Ebû Dawud û Tirmizî bi senedek sehîh, bi senedek salem neqil kirine, rîwayet kirine. Hedîsek di jî em bixwînî, hedîsa 784 ê we en Cabîr in. Cabir, Cabir hate neqilkirin, Enne Resûlellahî sallallahu aleyh ve selleme Pêxemberê Xweda aleyhî selam dexele yewme fethî Mekkete ve aleyhî îmametun sewda'u. Pêxemberê Xwedê roja fetha Mekkehê daxilî Mekkehê bî, wextê Mekke hatî fetehkirin, ji destê kafira hatî derêxistin, Pêxemberê Xwedê daxilê Mekkehê bî ve aleyhî îmametun sewda'u, şaşikek reş Serê wî bî. Şoşko pêxemberê Xwedê reş bî wextê ku daxilê Mekkehê bî weke fat weke fatihekê weke fatihê Mekkehê Mekke fetih kirî welî daxilê Mekkehê bî Rewahu Muslim Ev hedîsa he Îmamê Muslim neqil kiriye Xwedê jê razî be. Xwişk û birayên delal bila vide bisekine heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.